Em kî bûn û bûne kî? Xelqê zêr û zeberê me ji me girtin û gil û gemara xwe kirin dewsê. Gelo hayê we jê heye ku me heya niha çi derdaye? Ey mala min ê, qeda were emrê dinê. Diyar e ku we hay jê nîne. Belê belê, ez jî ji yek we bûm. Heya roja ku ez pê hay bûm, jiyana ku ez dijîm ne ya min e. Deka werin, werin em bi hev re berê lê binêrin û paşê jî ji xwe pirsa bikin. Bê ka me çi û çi derdaye û îro di destê me de çi maye. Kanê ew rojên berê û kanê ew karûbarên bi ser xêrê. Kanê ew başî û berbihêrî û kanê ew deriyên tim û dayîm vekirî. Kanê ew helhelkên di bin hêşî û quncikan û kanê ew kenê keçikan. Kanê zend di bendên lehoçikan û kanê agirê kuçikan. Kanê ew jinên beriya hilatina rojê radibûn û kanê ew dilpakên bi serfiraziya cînarê xwe şa dibûn. Kanê nanê sêlê û kanê sonda bi serê ezîzê malê, kanê hîrrehîrra hespên xamê û kanê gayên cot û kamê, kanê hokehoka şivanan û kanê dengê şeqeşeqa şimikê bêrîvanan, kanê zedê jinên nû walidî û kanê nanê para zarokên xeyîdî. Kanê xulxula kewê ribat û kanê tirpan xirom û xebat. Kanê xemxurî û kanê xîret û kanê ji kedê re rûmet. Kanê bexbir û kanê beramberdan û kanê cejn û seyran û serdan. Kanê xuregên beroşa reş û kanê ew sivreyên geş. Kanê ew hezkirinên ji dil û kanê ew baxên bi gul û bilbil. Kanê dîwarên fila û kuçeyên teng û kanê kofî û kitanên bi reng û reng. Kanê eywan û kanê xanî û kanê dîz û danî. Kanê qîtik û kanê hola goran. Û kanê diziya bax û bostanan, kanê civat û kanê cimaet û kanê xêr û bereket, kanê êl, col û cînarî û kanê pêşengî û pîgarî, kanê ew tema deva û xewa şeva û kanê hemêzan dayîka û siya bava, kanê ew ava zelal û kanê ew nanê helal. Kanê ew mêvanên delal û kanê ew mazûvanên xweşhal. Kanê ew koçên li ser rê û kanê ew bênderên li ber bê. Kanê ew biharên dînik û kanê ew payîzên hênik. Kanê siyarên bûkê. Û kanê kilama pepûkê, kanê kila meşkê û kanê para bi peşkê, kanê toyê li ser mast û kanê ew hevaltiya rast, kanê gotinên pêşiyan û kanê cînarê ku tu kes jê nediêşiyan, kanê ew sebir semax û sexbêr û kanê ew qenciya kêr û ew xerabiya penêr. Kanê ew seriyê li jor û kanê ew lingên li jêr, kanê ewên barê barketiyan û kanê yên xwediyê serpêhatiyan, kanê ew kevan yên bi destekî heft kar dikirin û kanê ew malxên ku ji bo şerefa xwe dimirin, kanê ew keçikên li ser pêşkê diya xwe û kanê ew xortên heya dawiyê diman li ser ya xwe. Kanê hilgir û kanê dagir, kanê hingîn ya cûnî û giregira destêr, kanê teqereqa kevçiyan li nava tasa girarê û kanê ew kelecana der biharê, kanê ew qilêra li ser çavê zarokan û kanê qareqara çerçî û etarokan, kanê ew toz û xumara li kuçe û kolanan, Û kanê ew konên reş û hêle li zozanan, kanê ew odayên bi serdanpê raxistî. Û kanê ew fîncanê min destê xanima veguhastî, kanê av û abûra erz û eyalan û kanê ew galegalê nincem dost û hevalan, kanê ew gotinên hema bi rasterastî û kanê ew lêvên bi şerman gestî. Kanê ew qedir û kanê ew qîmetên berê, kanê ew dostaniya ku nedihat kirîn firotan bi tu zêr û zeberê, kanê virîniya kevirê kewkanîkan û kanê ew piştevaniya şirîkan, kanê hevrîşkê li ber tendûrê û kanê guveguva bilûrê, kanê dêre, mêzer û kurtik, Kanê kum û koloz û şal û şapik, kanê xal û xatî û ap û met û kanê ji bo mezinan hurmet, kanê ew agirê ji malan diçû malan û kanê ew xweşhaliya dilan, kanê ew şeva şêwazên bi pîvan û perseng û kanê ew dostên rojên teng, kanê merdî û comerdî û kanê ew qenciyên bê xwedî. Kanê ew jiyana kurdewar û kanê ew kurdên ku ji ya xwe nedihatin xar, kanê ziman û kanê kurmancî û kanê ew canê ku camêrên li pey vê armancê, kanê ew dew û doz û kanê ew merivên dilsoz, kanê ew dem û kanê ew dewran û kanê.